Û em dibêjin, Ya tu temsîla kê dikî? Kê te anî Şamê? Aliyê Beravê zanim te qebûl nakin û aliyê Swêda jî zanim te qebûl nakin û Bakur Rojhilatê Sûrî jî te qebûl nakin û Sunnî jî te qebûl nakin, Elewî te qebûl nakin, Êzîdî te qebûl nakin û Durzî jî te qebûl nakin û Suryan û Aşûrî jî te qebûl nakin. Ev û ne hilbijartinek jî çêbûyî û ne tiştek çêbûyî. Tu di ku re hat kî te qebûl dike? ومن أجل إثبات والاعتراف بوجودنا اللامركزية بمسابرتكم. في سوريا لابد أن تقبل مبادرة الحل. Pirsgirêka Kurd e. Pirsgirêka Kurd neyê çareserkirin, Sûriye nabe Sûriyeke demokratîk. Pirsgirêka Kurd neyê çareserkirin, alozî di Sûrî de bi dawî nabin, aloziya Sûrî xelas nabin, di Sûriye de aramî û aştî, wekhevî û biratiya gelan pêş nakeve. Ji bo vê gerek e ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd gavên şînber bên avêtin û ser vî esasî wê çaxê Sûriyeke demokratîk ya me teva. Em tev pê bihisin, em hemwelatiyê vî welatî ne, em di nava vî welatî de bi rengekî azad jiyan dikin, wê çaxê ji bo serweriya vî welatî em ê tev fedayiyê vî welatî bin. Şêwazê navendîbûyînê şêwazekî rast ba, miletê Sûrî li dijî Beşar ranedibû. Alê we li jor bin, wêneyên Rêber Apo li jor bin. Di Şamê de weke rêberî ti tiştekî çareseriyê nîne. Gavê gotavêjin ne gav ne ji bo rêxistina Sûriye, ne gav ne ji bo pêşketinê ye. Bê îdara zatî, bê xweseriya demokratîk ne mimkun e çareserî bêkin di hundirê Sûriye de.